Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, bi navê Xwedayekî ku însan qebîle qebîle ve şu'be şu'be ve tayfe tayfe, nesil bi nesil, ezman bi ezman, îxtilafatêt nijadî, eqîdetî, rengî, zebanî, Rebbil Alemîne heme xelaq kirin da ku însan bişêtin zêdetir yek û du binasîtin, teamulê gel yek û du hebîtin û biratî û Pêkvejiyanê digel yek û du li ser rokê vê dinyayê de dest pê biketin. Pes em dê her dest bikin bi navê eva Xweda we. Xweda yekê ku eql û mentiq û zanyarî daye însanan da ku însan bişêtin ji rêya eql û mentiq û zanyariyê rêka çak û baş li ber xwe bigêrîtin. Rêka xwenasiyê, rêka xwedênasiyê ji ber xwe bigêrîtin û rêkê xerab, şivînêd xerab, menhecêd pîs, eqîdêd xerab, Bêhuviyetî, nenasnameyî hemî ji xwe dûr pêxîtin. Di vê carê li rûpelê tarîxî de di pirtûkê dîrokî de em dixwazin texîr û tehewulekî bidine tarîxa xwe ya evroke. Di bara kela dim dim gelek tişt hatine gotin, gelek tarîx hatine gotin, gelek kitêba de gelek behs hatine kirin. Îca em dê li rûperê xwe de, li pirtûkê xwe yê dîrokî de em dê biçine li ser jiyana Hecî Berkoxan, Emîrxanê Lebzêrîn, binemala Şahpasniya ve zêdetir li ser kurê wê, keça wê, binemala wê ve binemalekî kurdî resen ku ew rike qasê teqrîben 5-6 milyon nifîsa li cîhana me de jiyanê dike nav Kurdan e û ew eşîra mezin a Îran ve xebatê van li bona zimanê Kurdî û çanda Kurdî jî elhemdulîlah ve li bo dîn ve li bo mezheb ve li bo naskirina rêka çak û baş li nav vê eşîra giran de her heye û çunku her qedîma ve di dîrokê de ve di tarîxê de ve di zemanê berê de ve di zemanê Hecî Berkoxan de ku binaxa Şahpasniya dest pê kir, ew exlaq û ew reftar û ew dîndarî û ew rastî û durstî her hebûye. Her ji ber vê hindê ku Emîrxanê Lebzêrîn kilîda xezana kela Dimdim daye dest Hecî Berkoxan û heta pêşê vê hindê ku kela Dimdim jî bikeve na destê Şahê Sefeviya de pêşê vê hindê de kela Dimdim xezana wê hate xalîkirin bi destûra Şêx Emîrxanê Lebzêrîn ve tehwîlê Hecî Berkoxan dan ku îca îşala em dê dixwazîn zêdetir bişine nav de. Îca digel me hevrê bin, digel vê bernama me ya vê carê, digel vê rûpela me ya vê carê, digel vê tarîxa me ya vê carê, kanê em bizanîn zêdetir li bara tarîxê Kurda, li bara resenê Kurda, li bara dîrokê Kurda, li qedîm de heta nûke rastiya vê çi ye. Şayet gelek axivtin li bara wan hatine kirin, şayet gelek pertûkay ku binêxe we binêşe we binax bi wan çinîne, gelek axivtin hatine kirin, gelek tişt hatine kirin. Ve ya şayet bi xirabî gelek behs hatine kirin li bara mezinê me, li bara rêveberê. Îca digel me hevrê bin da ku em zêdetir evê bernama xwe bişopînin. Zor zor spas. Em nûke ciyekî rawestayne bi navê Çilkevanî. Çilkevanî yekek ji bilindtirîn kevir e ji kela Dimdimê. Di zemanê ku leşkerê xwînxwar a Ecem a berê xwe dabû kela Dimdimê da ku Dimdimê dagîr bike, lew dema henî lêre ku pêşdatir di ayendê de em dê fîlmê de nîşan ku bideyn, lêra henî de wextê ku hêriş hat lo li ser kela Dimdim û Emîrxanê Lebzêrin û cimaeta we di şerê de hate kuştin, Xatûnxanê çi got? Ê cem xwazin vê gotinê ji dîvana Memozîn ji pertûk û kitêba Şêx Ehmedê Xanî ku 40 û çend sala berê qeziya kela Dimdimê ew şi'r û ew wesfeh aniye. Em xwazin bizan kanê çi gotiye. Şêx Ehmedê Xanî dibêjîd, Ji Dimdimê tê di hevar û nalîne, girî û kalîne. Bala xwe bide Xatûnxanê çi digot? Digot qebûl nakem kafirstaniyê, em ê xwe pavêjin seçilkevaniyê. Ey Dimdim gewrê dilan, ey Dimdim gewrê dilan. Cihê xan û xanadelan. Niha dibûy meskenê teyr û qelan. Hingê bî ku xatûnê û cimaeta jin ku li paş xanê lebzêrîn mane ve di qeda dimdimê de ji bo nav vê hindê ku şerafet û namûsa Kurd û Kurdistanî nekevte nav lepê dijmin û neyara de xwe li çilkebaniyê de hûr nexwarîd û jiyana xwe teslîmê Rebbê alemê kirin. Dimdim tejî ye ve têr e ji kul û xem û êş û janê Kurd û Kurdistanê. Ez bê mîrê min qir û hêşîn Ez bê mîrê min qir û hêşîn Terê dilîzê li ser ningê paşîn Terê dilîzê li ser ningê paşîn Birînê mîrê min pir giran in Birînê mîrê min pir giran Ev e gelo dimdim e. Ev e meznatiya gelê Kurd e. Ev e nîşanek ji rawestan, berxwedan, tekoşîn ji bona ziman e, ji bona hebûn e, ji bona dîharkirin e. Şêx Ehmedê Xanî dîsa li dîvana xwe ya Mem û Zînê de didînî te ve di dema ku Kela Dimdim hate êxsîrkirin li dest dujminê neyarê xwînxwar we Şêx Ehmedê Xanî zor ciwan şi'rek got. Ez mame di hikmeta Xwedê de. Kurmanc di dewleta dinê de. Aya bi çi vechê mane mehrûm, bêlcumle ji bo çi bûne mehkûm? Kurmanc ne pir bê kemal in, emma yetîm û bê mecal in. Fîlcumle ne cahîl û nezan in, belku sefîr û bê xudan in. Ger dê heba ya me jî xudanek, dê kerem, letîfek, danek. Ger dê heba ya me îtîfaqek, vê kira bikira me înqiyadek. Tekmîl dikir me dîn û dewlet. Tehsîl dikir me ilm û hikmet. Rom û ereb û ecem temamî. Hemiya ji me re dikir xulamî. Rom û ereb û ecem temamî. Hemiya ji me re dikir xulamî. Eva wesfekî ciwan ji Dîvana Şêx Ehmedê Xanî ye li dema ku kela Dimdim kete nav destê hêrişkarêd xwînxwarêd Ecema de. Ema wextê pêşê bêhne ku kela Dimdim bikevite nav destê dujminan de, tiştek mezin ew ê kelê hebû. Çawê Sefeviya ew tişte girtibû. Ev çi bû gelo? Ew xezîna ku di nav Dilê Kela Dimdimê de bû. Kela Dimdimê xizîneyekê gelekî mezin û gewre hebû ku dibêjin li zemanê Alê Hesneviye de ku beremala Emîrxanê Lebzêrîn geriyê te ve bû Alê Hesneviye ku nûke dibêjinê de Hesnî, Hesna, Hesneviye eslê xwe li Alê Hesneviye re dest pê bîne. Emîrxanê Lebzêrîn ji newiyê Alê Hesneviye ye. Emîrxanê Lebzêrîn kesek dîger li rex tenişta xwe hebû ku pismamê wê bê. Kesek bî ku li lihaz ilm û zanyarî, li lihaz dîn û diyanet ve li lihaz cengawerî ve mirovekî zor egîd û merdsalar hatibûye naskirin. Navê wê Berekat Xan bî anku Berko Xan digonê de. Êca em xwazin zortir vê barê biçîne li ser Hecî Berko Xan û eşîra Şahpasniya. Kanê piştî kela Dimdim çi bi serê van hat? Pêşê vê hêndê ku kela Dimdim bikevîte nav destê dijminan de, Emîrxanê Lebzêrîn zanî ku belê hemen tarîx care dî wê dubare bîtewe û ew bela musîbeta ku hate li ser serê Alê Hesneviye vê li ser serê me jî peyade bîtin. Ji ber vê gote Hecî Berko Xan Gotê da xezîna kela Dimdim digel cimaetekê bige digel xwe bide û berê xwe bide bo welatê Kurdistanê û avakirina piştê me. Êl û eşîra Şahpasniya û êl û eşîra Hesneviya û ve rêvebirina xebatkarî ji bona gel û ziman û çanda Kurdî. Berkoxan dibêjin li kitêba dîrok hata ve li pirtûkê ku me dest xwe înande dibêjin wextê ku xezîna kela Dimdim dest dayê çûbû çiyayê Xinêre. Piştî çiyayê Xinêre dema demek mabû lêrê digel 10-12 kurê xwe dibêjin ve keçekê xwe bi navê Gulîzar berê xwe dete sinorê Rojava Bakurê Kurdistanê. Heman Sûriya û Tirkiya Ewrope. Berê 450 sala pêşi niha. Şarekî ava digen bi navê şarê Amûdê. Berkoxan pe xezîna ku Emîrxanê Lebzêrîn dabî da ku piştî dagîrkirina kela Dimdim civaka Kurdî her bimînît, gundek ava kir bi navê gundê Amûdê ku nûke jî bajarekî mezin e di Rojava Kurdistanê bi navê Amûdê. Cemaetek zêdetir di nav xwe de tînan çunku zêr û zîv hebîn û xezînekî mezin diger dabî cemaet di nav xwe de tînandin û el êla xwe eşîra Şahpasniya mezin kir. Em bihên biçîne li ser vê hindê bo çi gotine Berkoxanê Şahpasnî. Şahpasnî eslê xwe de feqet muxtesê Berkoxan e ew jî li ber du tiştan. Dema ku Emîrxanê Lebzêrîn çûbû dîdara şahê Sefeviya, Berkoxan ciya şah ciya Emîrxanê Lebzêrîn axwed û cihab û vilama şahê Îranê da ave. Gotê da ve wesfa Emîrxanê Lebzêrîn kir. Wextê wesfa Emîrxanê Lebzêrîn kir, li geranevê bo kela Dimdim Emîrxanê Lebzêrîn leqebek da Berkoxanê bi navê Şehpesnî ku yanî kesekî kulayê şahê Sefeviya bala me daye û em mezin kirine û medh û senayê me daye. Dema ku kela Dimdim bikevîte di nav destê êrîşkara de dibêjin ku xelîfê Sefeviya ve ku eger berê xwe bidenê de ew bax û baxçeyê lêre dorûbera di fîlmê de eger klîpê de hinkû dîtibît lêre êl û eşîra ewan leşkerê xwe înan dibî da êl û eşîra Şahpasniya êl û eşîra Hesneviya û Emîrxanê Lebzêrîn li gela Dimdim bi tevawî tarûmar bikin û ji nav biben. Berî derkevî got ku xayînan welat firot. Derê derkevî got got xayînan welat firot. Ewa şerê Dimdim e, neyaran warê mewsûd. Ewa şerê Dimdim e, neyaran warê mewsûd. Dema ku qasid an ku xelîfê şahê Sefeviya got şahê şahan em in, Berkoxanê delîrmerd gote pemadan velê hat xanê xanan jî em in. Ew bû ku êdî navê Şahpasnî zêdetir kete li ser Berkoxan û êl û eşîra we ve zêdetir di nav cemaeta xwe de navbang û navdêr bû. Eslê navê vî jî Berekat bî. Ema çûn ku şexsekê têgehiştî bû, cengaver bû navê wî danane Berkoxan. Hecî Berkoxan. Şahpasniya kesek bîne ku piştê dagîrkirina kela Dimdim û ji navbirina Emîrxanê Lebzêrîn jiyana kurdewarî li şarê Amûdê de dest pê kirin. Ku min berê gote hin ku Amûd gundek bî ku 450 sala berê niha li sinorê Rojava û Bakurê Kurdistanê bi destê Xwedê Berkoxane hate avakirin. Hindek dibêjin 11 kurê dwij digel dabîn û keçekê bi navê Gulîzar ku îro rojê jî li stranekê gelek qedîmî dengbêjî wê hey ku diwite Gulîzarê ew li ser Xwedê Gulîzara keça Berkoxanê tînî dewe. Berkûxan wextê ku êl û eşîra Kurdiwarî dest pê kir, mezin kir, ava kir, ew ca gote em dibî berê xwe bideyne ciyê dîkir yanî Kurdiwarî zêdetir bikin. Çunku niyeta Emîrxanê Lebzêrîn jî her ev e bî ku Kurdiwarî her bimînîtin. Wextê ku kela Dimdim dagîr kir şahê Ecema, gelek li êl û eşîra ku di Di gonê de êlo eşîra Hesniya ya Hesna ku nûke dibêjinê de eslê xwe di alê Hesneviye ne. Ewane teb'îd kirin bo şarê dîkirê Îranê. Li Xurasanê êlo eşîra Şahpasniya heye, li Mazenderanê êlo eşîra Şahpasniya heye, heta li Îranê gelek car li bar li layê Xurasanê van dera bi navê Fexrê Kainat têne nasîn. Heman êlo eşîra. Berko Xan e ku bi navê Fexrê Kainat têne nasîn. Ve îro eşîrê giranê dîkir ku li Gîlanê ne, li Mazenderanê ne, li Xoyê ne, li Makoyê ne, li Çardoranê ne, li Urûmiyê ne ve cige li Kurdistana Rojhelat, li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê ew îro eşîra hene giran heye. Li derveyê welatê Kurdistanê, li Almanê, li Belçîkayê, li Kanadayê ve li gelek li dewletê şoreviya berê êl û eşîra Şahpasniya berfireh bûye û belav bûye û ewro rojê li dinyayê de belav bûne. Û heta ewroke jî elhemdulîllah ew rêz û ew menheca Kurd û Kurdawariyê her li layan xwe hêlanîne we. Hey felekê xayinê te çira li me wa kir Te konê me ji nava kona ra kir Te mala me xira kir Te zar û zêçê me bê xwedişt tu li orta pirîşa kir Te dilê dostan şikan dilê dijminan li me şa kir Felekê yeman, xayinê yeman, bêbextê yeman, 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 lê haye, lê haye, lê haye. Berekat anku Hecî Berkoxan. Hecî Berkoxan kurê Usmanê Kore ye ku jê re digotin Usê Kore. Ji ber ku yekek di şeran de çavê xwe ji dest da, hate navdarkirin bi Usê Kore. Hecî Berkoxan û bav û bapîrê xwe de û newî û newî Çirkivij heta nûke di êl û eşîra xwe de bi kesên cengaver û delîlmerd ji bona parastina heq û mafê Kurd û Kurdistanê hatine navbirin û naskirin. Hecî Berkoxan di eslê xwe de ji êl û eşîra Hesiniyan e. Hesinî Hesna ya El Hesenî ku li Rojava û Başûr û Bakur û Rojhelatê Kurdistanê bi navê corbacor têne naskirin, di eslê xwe de alê Hesneviye ne ku Emîrxanê Lebzêrîn jî ji beremala Berkoxanê ye. Evane di eslê xwe de alê Hesneviye ne ku beyna salê 348 heta 450 Hicriya Qemerî anku Esmanî ve sala 961 a mîlada Hezretî Mesîh paşayê Sine û Kirmanşah û Hemedan û Îlam û Luristan û Xûzistan û Azerbaycanê bîn û ve digel xilafeta Ebasiya şer dikirin û edeb û ziman û cigele ilm û zanyarî û pirtûkxanê kurdî di zemanê xilafeta alê Hesneviye de li wan şarê Kurd û Kurdistaniyê de hatine damezirandin. Heta îmareta Biradost jî ku ew roke Biradost ku menteqekê kiçke tête naskirin ema di zemanê alê Hesneviye qasê çendîn ustanê di ew roke yê Îranê bû heta dibêjin bi nivîzok Hewlêrê jî çûbû. Hate naskirin bi îmaretê Biradost ku ji teref yekey li xelîfêt alê Hesneviye hate danandin bi navê îmaretê Biradost ku eşîretekî navdar jî ew roke di dinyayê de tête naskirin bi eşîra Biradost ku esliyeta xwe ew ne jî li menteqa Biradosta qedîmî ne ku alê Hesneviye damezrandin. Êja em bihêne li ser vê hindê ku bû çi digotin eşîra Berko Xane digotinê de Şahpesnî. Di ewelîn gotûbêj û dîdara Emîrxanê Lebzêrîn digel Şahê Sefeviya, desterastê Emîrxanê Lebzêrîn xezanedarê Kela Dimdim Hecî Berko Xan jî digel de bû. Hecî Berkûxan kesek bû ku ji teref Emîrxanê Lepzêrîn kilîda xezana gela Dimdim bi va hatibî danandin û mişavir û destrastê Emîrxanê Lepzêrîn bû. Di ewelîn gotûbêja digel Şahê Sefeviya de Hecî Berkûxan kesek bî ku Emîrxanê Lepzêrîn bi Şahê Îranê da naskirin, da nasandin we pesna Şahê Îran Şahê Kurda kir li layan Şahê Îranê ve, li layan Şahê Sefeviya ve we pesna Emîrxanê Lepzêrîn kir. We medh û senayê wî do we bala wî kêşa û mezin kir. Dema ku vegeriyan bo Qela Dimdim, navê Şah Pesnî Emîrxanê Lepzêrîn dana li ser Hecî Berkûxan e, bi unwana kesekî ku di layê Şahê Sefeviya pesna me dawe, bala me dawe û medh û senayê me û êl û eşîra me daye. Belê, qebîla Şah Pasniya di zemanê Hecî Berkûxanê de bû ve muxtes bû bi Hecî Berkûxanê ve ji teref xwedê Emîrxanê Lebzêrîn ew leqebe hate danandin li ser Hecî Berkûxanê. Pêşê vê hindê ku kela dim de bikevde nav destê neyar û dujmina û xwînxwara de, Hecî Berkûxan ji pê destûra Emîrxanê Lebzêrîn kela dim dim vala kir û xalî kir û ji digel xwe bir. Li çiyayê Xinêre çaverê bû ji bo vê hindê ku berê Emîrxanê Lebzêrîn digerê teve. Çunku Emîrxanê Lebzêrîn hîç dem ew xeyal nedikir ku dê hête şehîdkirin. Dema xebera şehadeta Emîrxanê Lebzêrîn gehişte Berkoxan û cimaeta wî, berê xwe da sinûrê Rojava û Bakurê Kurdistanê ve şarekê taze ava kir, gundekê taze ava kir ku nûke şarekê mezin e bi navê Amûdê. Ku berê 456 sal berê niha şarê Amûdê bi destê xwedê Hecî Berkoxan ku bi Şah Hesnî hate nasandin hatiye avakirin. Dibêjin Hecî Berkoxanê sê birayê dîkir hebûn bi navê Xelef, Keleş û Hacû. Dema Kela Dimdim kete nav destê hêrişkara de, Xelefxan û Keleşxanê berê xwe da şarê Nêsîbînê li Bakurê Kurdistanê û heta ev roke jî beremala van berdewam li vi şarana de jiyanê dike. Hecî Berkoxan birawek dîkir hebû anku birayê çarê jî hebû bi navê Îsmaîl Xan ku di lêkolînkirina me de di bara eşîra Şafasniya me fêm kir ku li Mazenderanê jî li Xorasanê li Qoçanê jî têne naskirin bi Şadiyê Berekat ya Fexrê Berekat ya Şahê Berekat ku hemen li ser Dabû destûra êl û eşîra Hecî Berekat Xan ne anku Hecî Berko Xan û êl û eşîra Şahbasniya. Dema ku Hecî Berko Xan berê xwe dabû sinûrê Bakur û Rojavayê Kurdistanê û avakirina şarê Amûdê, 11 kurê tu û keçekê vi bi navê Gulîzar ku stranekî gelek qedîmî jî heye li bara Gulîzarê ku ev stran li bara Gulîzara keça Hecî Berko Xan hatiye gotin. 11 kurêt Hecî Berkoxan jî ku navê hindek van dest me hatiye bi navê Brahîm, Îsmaîl, Yûsif, Abid, Mehmûd, Yûnis, Faris, Îsa. Ev e navê kurê Hecî Berko ne ku me heya niha dest xwe înan.